جبو گلمه و رایا گشتی لسر ناوی گروبا آشتی جواکا دموکراتیک یا جبو کو لزه بده پیواجوه گوهرتن و گوهرتنین دموکراتیک کاتی آوا کرن هر کسی کل ور آماده و شاهی دا چلکیام دیروکی دموکراتیک دکن بر ریزداری سلاف دکن ام وک شروان آزادیه جنو میر ین کو دیروکان جدا دا تبلی پکی کی بویی لهمبر پولیتیکاین inkar imha çekrakiri şer meşandi lejehen juda tekoşin meşandi jibo bersif bidin banga rebere gele Kurt Abdullah Öcalan 19 Haziran 2020 iro hatına vir hatınamaya vir heman demeda liser esası banga aşiti civaka demokratik ya reber Abdullah Öcalan diroka 27 Şubat 2025 an beryaren kongra PKK danzdemin ya diroka 5 hafte golan edaya. Jibo serkeftina pratik ya pevajuy aştiya civaka demokratik veke nişaneyeke niyata başu biryardari jibo ko tekoşina azadi demokrasi sosyalizma jivir şonda berebaza siyaseta demokratik hukuk epimeşinin ser esası derxistina kanunin entegrasyona demokratik em de huzura ve da bi irada xwaya azad çekin xwa imha dikin. Hevî dikin ku ev gava ku em diavêjin di serî da jin û ciwan ji bo hemû gelê me gelê Tirkiye rojlata navîn tevayê mirovaviyê pîroz be. Bi xwe ra aşitî û azadî bîne. Em ji dil û can tevlî gotina rêber Abdullah Öcalan ya ku ez ne biçekî bi hêza siyaseta aşitî civaka bawer dikem ku davetê pêk anîna rêgezê dikim. Dibînim şênazî rûmetekî mezin ya pêk anîna vê rêgezê dîrokî jan dikim. Em baş dizanin ku heta niha tut tişt bihesanî, bê berdel, bê tekoşîn pêk nehat. Berwa jî wê her tişt rojane bi dayîna berdalên giran tekoşînekî bi xwîn û can hat destxistin. Bêguman ji vir şûnda ve tekoşîna dijwar hebe. Em vê rastiyê pir baş dizanin. Li ser vî esasî ji bo ku serkeftin û destkeftiyên demokratîk ên nû dest bixin em bi dil û can fikr û paradigma rêber Abdullah Öcalan bawer dikin bi warî da bi hêza xwe hêza kolektif ya rêhevalîtî bawer dikin. Di rewşa ku cîhanê da faşîzm tondî mêtingerî zêde dibe rojhilata navîn dibe gola xwînê pêwîstiya gelê me ji her demê zêdetir bi jiyanekî aştiyane azad û demokratîk heye. Em giringî rastî û lezgîniyê vê gava dîrokî da dibînin wê hîz dikin. Baweriya me ew e ku herkes jin û ciwan karker û ketkar hêzên sosyalîst demokratîk hemû gelê mirovahî ji nirxê vê gavê meya aştî û demokrasiyê bibînin, fam bikin, teqdîr bikin. Li ser van bingehan em hemû hêzên heremê û cîhanê ên ku bûne sebebê êşa gelê me dawetî rêzgirtina mafên rewa û demokratîk yên neteweyî gelê me piştgiriya pêvajoya çareserî û aşitî demokratîk dikin. Di serî da jin û ciwan karker û ketkar em bang li hemû gel hêzên sosyalîst demokratîk rewşenbîr nivîskar akademisyen hukuknas hunermend û siyasetmedaran dikin ku vê gava me ya dîrokî da rast van bikin piştewaniya me gelê me bikin. Her wiha ji bo azadiya fîzîkî ya rêber Abdullah Öcalan çareseriya demokratîk pirsgirêka Kurd em banga têkoşînekî çalek bi hêzkirina piştgiriya demokratîk sosyalîst û internasyonalîst ya asta cîhanê dikin. Her wiha em bang li gelê xwe hemû hêzên siyasî dikin ku taybetmendiyên pêvajoya dîrokî ya em tê da pêvajoya aşitî civaka demokratîk ya rêbera pû pêşxistî rast van bikin. Her qadê da erk û berpirsyariyê xwe perwerdeyî, rêxistinî, çalekî, avayekî serkeftî pêk bînin, jiyana demokratîk pêş bikin. Zulm û mêtingerî wê dawî bibe, azadî û piştgirî wê ser bikeve. Pêvajoya aştiya
aşetti u civaka demokratik tekaz ve begica serkeftiri. 11 tîrmeh 2025 gruba aşetti u civaka demokratik.